Dembaş em dizanin berê vê du roja li Amedê hêzê evleyî hêrişa saziyê ziman û çandê Kurda kirin. Hêrişa metderê û pirtûxana payîz kirin. Heta na sedema wa hêrişa bi eşkere nekirin, bi rêya giştî re parve nekirin. Lê ji gor me, ji gor rêya giştî yê gelê Kurd, ê Rewşenbîrê Kurd, ew sedema wê hêrişê diyar e, eşkere e. Çi ye ew hêrişa? Sedema wê nerazebûna hikûmet li ser perwerdehiya zimanê Kurd e. Li ser wekem bêjin perwerdehiya çandiya Kurd e. Hêrişê sedema hêrişê herî mezin ev e û ew nuh jînin e. Ew 100 salin rejîma Kemalizm li dijî zimanê Kurd û çanda Kurd hêrişê xwe berdewam dike. Em dizanin berî vê 100 sala zixaxê bajarê Kurdan serî ji Amedê kîkê wekem bêm Kurdî de axivî ji paş wan zabita digerandin her hevokek kelimeyek ji bo wê 5 kuruş ceza dibirin. û heta îro şeklê hêrişê hate guartin lê hêriş berdewam e. Lê em bêjin giştî çi encamê? Çi bi dest xwe zimanê Kurd ew qas hêriş, ew qas qedexe car de bihêz bû. Belê, zimanê Kurd zimanekî qedîm e. Rojhilata navîn de zimanekî kûr e û qedîm e. Ji bo wê ew qas hêriş zor û zordestî qedexe kirin, encam neda. Gelê mezî li dijî we hêrişa xwedî li zimanê xwe derket, berxwedana xwe berdewam kir, ew qas berxwedan û wekem bên xwedî derketina li ziman, tesîra ew li ser sîstema Kemalizmê bû, li ser hikûmet bû, mecbûrman gava bitin. Çi gava bitin? Rabûn TRT 6 çêkirin, rabûn wekem bêjin li zanîgeha qada kurdolojî vekirin, dersê hilbijartinê biryardan vekirin, wekem bêjin ferhenga Kurdî Tirkî derxistin. Lê vana nek bi dilûcanê xan, nek bi razîbûna xwe derxistin. Mecbûrman derxistin. Hêleke va gava davijin, mecbûr dibin, hêla di rastiyeke bi razîbûna wan nine ew gavana hêrişê xwe ser ziman û çanda Kurd berdewam dikin. Em wa hêrişa bi tundî qedexe dikin. Qet ew tişekî çareser nekir, vêşunda zî nake. Banga me ji hikûmet re, ji dewletê re. Li dijî zimanê Kurd dijminatiya xwe biqedînin. Li zimanê Kurd li hevdî bikin. Bi wekem çavekî paqij bi erenî li zimanê Kurd binirin, zimanê Kurd ne ji bo gelê Kurd, ji bo hemû gelan rojhilata navîn zimanekî qedîm e û dewlement e. Wê dewlemendiyê hûn zî piştgirî bidin gelê Kurd, em derxin holê tê bigihîjin hemû gelan. Ji bo wê bangên me yê paşî ev e, hikûmet bira hêrişê xwe bixedîne ya di bangên me ji gelê me re, Rewşenbîrê me re ye. Em heta îro xwedî li zimanê xwe derketin, îro şinda zî em ê xwedîkirina zimanê xwe berdewam bikin. Belê ziman hebûna me ye, ziman hebûna milletê me ye, bê ziman jiyan nabe.